Roj baş, herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Em ê îro em ê îro borekekê çêkin. Ema ne şam borek in, şiklekî dî em ê çêkin. Em ê di vê sêlê de çêkin. Hewnî dibînin. Do mezî çiya va cîranê me bû. Ehleke wa çûbû rehmetê rehma Xwedê lê bê. Xwedê Teala cihê bixê cinet. Vê cih hatibûn sêlam biribûn xwarin tê de çêkirin mêhvanê wa hatibûn. Vê cih sêlam jî şevî dî anîn. Hem em got hazir e jî li banî. Naxwe sêla me jî hebû me karîbû em ser yê sêlê çêkin. Min got vê de jî çêdibê. Temam de ka ez pêşî malzemeyê xwe bêjim. Wir machen heute eine ähm, Eine Börek. Börek-Variante. Genau. Ich weiß selber nicht, wie genau sie die machen will. Erstmal machen wir den Teig. Heta binî meyzênin û nê bînin bê borekeke çilo ye. Em ê bi simga mirîşkê çêkin û nikarin patata ji xwe çêkin, bi geyawa çêkin. Ema îro min xwest ku bi simga mirîşkê em ez ê gelekî hûr kim li ribotê kim. Tamam pêşî ardekî min heye. Erstmal den Teig. Genau. Ardekî min heye min sê qedeh şîr, şîr, şîr germ kirina. Also drei Gläser Milch, eine Packung Mehl. Û ev na tenê ji ta a so hêfê da kommt da halbe Packung Hefe rein, Salz und bisschen Rapsöl kommt rein. Das ist für Teig. Ev ji bo na hevîrê me ye şîr û navê çi hevî tirş. Ez ê ema ne hemûyî xima pakêtekê, ez ê nîvî ximê xwêya û piçek rûn yax ez ê ximê û ji danê xwe re, danê xwe re malzemeyê Für me. die Füllung. A singeke me yê mirîşkê heye, di pîvazê me hene, di îsotê me hene, bi hinek bexdûnsa me heye û aslında biharatê wê gelekî muhîm in. Biharat nehne navê çi ya û ev ji bîr kir ha ewa bêhn lo reyhan reyhan nehne Also Minze, Basilikum, û qerebîber Pfeffer, kimyon Kreuzkümmel, û pulbibera sohr ya hûr û ya gira. also Paprikapulver und Chiliflocken. Genau, also Und- ev in Zwiebel, Petersilie, Spitzpaprika. Ya, also bi Xwedê ev borekeke gelekî xweş çêdibe li min meyzênin wek em gotî em ê pêşî hevîrê xwe stirhin û min xwest ku bi şîr û hevîtir ji ber ku normal ez ez min borekê xwe gelek çêkirina bê hevîtirş hevîrê wa min stirhaya ema bi rastî jî ardê va da piçekî niza çilo ye wilo hinek ji wan ne weke hev bê nişa derdikevin bila min xwest îro ez hevîtirş bixima ardê xwe de. Hawnên ha bînin ez ê çilokim meyzên ha piçikekî ay tişt navir de ne. Ha meyzim işte dibine mey weke kevira weke bûbû gillok hevîr ard. Tamam ez ê bi darî çav Xwedê hema weke kevçîkî şekirî xweş min xistî xwê Salz bila hevîrê min ho nebê xwê bê û Die ist jetzt lauwarm, ne? Ya Milch. genau, also germ e piçikî şîrê min. Yani destê min jê naşewtê. Tamam. Em ên havê cih hevîrê xwe pêşî stirhin û demê hevdû bînin. Min sê qedeh şîrê me lê xilas ha min piçikek av jî da berê. Könntest natürlich auch mit der Maschine machen, aber per Hand ist besser. No, noê halê hundik Xwedê desta xweştir çêdibê hevîrê min. Avas xilas pênc deqe nema çi ye? Hevîrê min xilas min sê qedeh şîr ji pakêtek ard re û nîva xweş av xistiye de. Û em ên havê ce berê hevîrê me tirş bibê em ê dest bi danê xwe kin. Em ê li ribotê kin mirîşka xwe ber qenc hûr bibê. Weke heme bêje qîmê em ê hûr kir. Tamam me goştê xwe ribotê kir hewî bînin. Me hûr hûr kir Xwedê. Û min pîvazê xwe û îsotê xwe jî min li mekînê kirin. Min got daqena piçikî zêde hûr çê Ihr bibin. könnt auch alles andere als Füllung nehmen, Kartoffeln, Hackfleisch, Spinat, keine Ahnung. Tamam. Qîma xwe şa misinga xwe gelekî qela havê cem pîvazê xwe û îsotê xwe berdanê navê. Ez ê jî piçikî nav hevdû de qelênim. Divê ev dan ne ziwa bê. Divê piçekî wilo yağ bê. Ez ê niha hê yağê berdimê de. Ama bila pîvazê min jî piçikî wilo sohr bibin nûke. Tamam. Ma piçek yağa xwe jî xistiye de. Jetzt kommt Tamam. Tomatenmark rein. Hema nîv kevçî ez gelek Halber Esslöffel. Ezo gelekî naxmê de hema wilo go madê wê û rengê wê piçikî wilo sohr bibê. Tamam em ê vêca biharatê xwe min xwe Jetzt kommen die Gewürze rein. Min ne'ne jî xistiyê de û bexdûnisa xwe. Und Petersilie. Min bexdûnis bi xwe bi desta hûr kir min robotê nekir. Tamam aha ev jî danê me ya û em ê niha vêca sar kin ber bi cemdê heta hevîrê me jî tirş bibê. Tamam hevîrê me tirş bû hawnî dibînin çilo xwe berda heta em nehişt ke hê jî tî hê jî tirş bê min got bes a. Tamam em ê ji xwe re vêca xine gilokê çûçik çikî hevîrê xwe hewayî derxim bîn hevîrê min çi xweş çêbû rastî jî. Ey, den Teig müsst ihr vorher eine Stunde gehen lassen, ruhen lassen. Erê bi Xwedê çiqa hevîr bimênê wil qasî xweş çêdibê. Ewnê dibînin. Tamam. Ewnê dibînin. Ez ê ji xwe re xwe gilokê çûçik weke min gotî. Alo. Alo. Xwe ez ê çûçik îro çêkim. Ez ê te nikim. Gilokê xwe îro ez ê a biçûk çêkim. Hûn bixwazin hûn yê mezin çêkin. Ema min xwest ku ez îro yê biçûçik çêkim. Xwe karê mezin e. Ema ji ber ku ku mezin in piçikî bêmehşere çêdibê. Çika me biçûçik ev naylona me. Ji ber lo min xwest îro biçûçik çêkim. Alo. Me got tirş bibê hevî xweştir çêdibê. Min şîr jî xiste nav de. Wek karê bavê jî bistirê ema şîr xweştir çêdibê. Ji ber lo min xwest bi şîr çêkim. Tamam mey min di gilokê xwe vekirin. Em ê vêca mey min tenê ha bi vî darî vekir min nebiyê tenik. Ez ê vêca danê xwe rast bikim. Weke min gotî danê we ev sinik ziwayê divê wilo piçekî bi rûn bê piçikî şil bê piçikî. Ez ê niha lê bela kim. Tamam. Ez ê vê deynime serî. Ha. Tane li gorayê bê hûn destê xwe karin eyar bikin. Zanî çêkin çi xweş çêdibin ev ev borek jî. Ha. Ha mey min sêla xwe mey min hinek zeyt kira qotîkekê ha ez halo min binê wê tenê şil kir. Ez ê vêce pêxim. Asoka eyarawî eyarawî normal geş nekin gelekî pêşî bisincirênin û eyara sonê gelekî halo jî carekê sera bibin çiqa xweş çêdibin. Ew jî wilo weke şiklekî şan borekaya bi rastî aha tamam. Ha halo zê niha berdimê û her du rexê wê sohr kim. Heyat çêdibê. Weke min gotî hûn karin bi qîmê jî ji xwe re çêkin ama ku hûn bi singê çêkin, singê gelekî li ribotê kin daqene wilo weke taltiya tê de dimênî daqene wilo hevîrê we dûz bibê. Heta yê me hê jî girmaya min digot qey hûr bû. Yê xwe gelekî hûr kin eynî bixine weke qîmê çêkin. Tamam aha me vêca me me berdine beroşa. Meys. Ha ha lo va keviyê wê jî bikin ku qenc werê werê girtin dawlo vebê jî xem nîne tiştek nabî ama ha ha Meys. Vêca me sêla xwe. Min ji wilo biçûk çêkirin min got da gora sêla min jî amey tamam kapçekî bêne ha ha lo. Heyat çêdibe. Tamam. Aniha bere vêca ev rex jî çêbibe. Zanî ev sêl sêla me me gelekî kûr e. Yê vêl jî hene ema evê kûr lazim bin tiştê dî re. Di ji va borekar normal yeke nimz lazim ev gelekî kûr e. Maşlamî wek bihayî 3-4 beroşa heye. Heyat çêbûn bînin. Meys her du rexê wê tenik zanî hevrîşim çêbûwa zikamey nava wa hûn dibînin çiqa xweş çêdibin zanî çêkin bi vî şiklî gelekî xweş hûn karin tawa wey mezin jî hebê meqilk yanî meqilka wê ya mezin jî ya vêl hebê. Ya wilo divê piçikekî wilo em ew nê li gora meqilka xwe gulokê xwe îde û nê vekin. Hûn karin niha lo mezin jî çêkin yê hê biçûçiktir. Gelekî xweş çêbûn weke min gotî biceribênin. Tamam ev yeka me ha lo çêbû. Em ê niha hemûa ji xwe re bi vî şiklî çêkin û weke min gotî ha me ev firçeya û niha lo ser û binî yax dikin. Lane gelekî bey beroşa me ziwa ye hûn bînin. Me tenê her du rexê wê bi firçê yax kirin, me rûn kirin û xilas. Tamam em ê niha vêce dest bi yeke dî. Tamam mey. Min yek çêkir danî vir, min danî cem xwe. Min sêla xwe jî girt, wê erayê de sêla xwe bigirin. Ma ne dugme ya. Aha hûn halo cih de disincirê ha ev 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 tawê pîtza vê ga disincirin û hazên haya xwe ye dî çêkim. Zanî hesaniye bi xwe dî vê ga çêdibî. Min kêliya dît vîdeokekê meyza ya dinya çiqa xeyirtiya. Bûk û zava bûn û yekê wilo bi hejekî li her du ka dixist, li bûk û zavê dixistin. Digot ev ededa me ya. Ez jî ji xwe re fikirîm got ev çi bî çi me ededa? Yanî demekî carê ciya me digot digot heta em bimirin em ê ecêba bînin. Bi rastî jî wilo em dewreke wilo de ne. Ez wilo tişk bûm lê wilo zima me ecêb mayim got ev çi ededa wa ya? Keçê halo bi heja bi heja qemera tu jî bihisê. Bi heja li bûk û zavê dixistin bi wî hejî. Weke wilo weke niza weke qarîşekê bû niza çi bû pê re û li her du û feqîra her duka xwe halo tewandibû û yanî tiştê pêşiya gotin çiqa rast in. Carê me mo hinka li cem me digo digo hingî min digo wela pêşiya halo gotiye filan tişt gotiye digo cana ji xwe re disekinî digo abla me va pêşiya tiştine dî jî negotine. Meyzê aslında Wî hê hê ew tam wî fêhm nedikir mesela ema tiştê bi rastî yê pêşiya gotin heme rast in. Îro hemû derdikevine or hemû têne pêşiya min o. Tamam aha min ev jî çêkir me li gora wê û ez ê vêce niha danê xwe rast kim û dîsa ya dî deynime serê û dîsa her du rexê wê qelên. Heya çê tê zanî. Tamam aha me çikek me ez halo firça xwe lê dixim ne gelekî ya ma ha halo. Heta ew rexê dî jî çê bê. Tamam. Min bînim çiqa xweşik çê dibin me binê wê jî. Aha. Tamam. Deka vêce. Ez ê vêce vayê dî ne li ber qemera çêkim we dît min çilo çêkirin ha hûn ê dibînin bi xwedê heyat çêdibin û hesanî ne ferza em ber qemera ne melûm e piçikekî wilo em hêcanê dikin dora me dibê gêra Ama ku hûn xwe bi xwe bin hûn ê vêga çêkin. Ha hûn ê dibînin heyat çêdibin bi xwedê me daniya me nava wê jî çiqa xweş çêdibê. Hûn ê ji xwe re î de qut kin. Em ê ha kêlîkekî dî hemûa ku me xilas kirin em ê ji xwe re qut jî kin û ji xwe re binexênî û em ê xwe. Tamam. Min panîr jî hinek ser kir. Umudo dibê xebero yeka min e şêrîn çêke qat mer îşa ji mir derdixê. Em îşik em xwarinê çêdikin dibê va roja bi rastî ez ê yeke halo şêrîn çêkim. Erê ya me tê gleich yeke şêrîn ji min re çêke. Û go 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 min qersî lê swar bû û zehmet a. Em bêjin em niha nika tişt yanî min xwe bi vê kiriye nika şêrîn Ê de çi ye? Ferq çi ye? Gotî çi ya? Ji min re işte. Ji min re zehmet e. Nein, ez ê de çêkim. Ê ta ku hevîrên bimêne heyra were yeke xwe ji xwe re çêkim. Erê ez ê Xwedê ez nabê çima ema ka sêra xwe vêce dîsa bisincirênim. Wek em gotî go ez derdixim digirim. Ha halo panîr jî tê de gelekî xweş e. Tamam. Hawnî dibînin. Va me borekê xwe hemû me dînin çiqa xweşik çêbûne wela heyat çêbûne zanê çêkin vî şiklî. Heyat çêdibin bi Xwedê. Nerm me hevrî şime maşallah ji Xwedê re. Gelê em ên havê ce qut jî kin çûyê çika pîtza kêrê ya de bi wê bi wê qutkirina pîtza em ê ji xwe re xweşik qut jî kin. Û me ne wilo zêde yax in, ne tiştek. Nan jî ne weke nanê şikeva çêbû aslında. Dibînî çiqa xweş. Me nava wa jî. Tamam ev ya me sonê bû. Hewnî dibînin. Danê me nema. Hevîrê me gilokek me ema Umut dibêje xima qatmera şêrîn ji xwe re xebero. Aslında tu bixwazê wê jî xine YouTube'da. Erê bixe YouTube. Bixwazê wilo çêkê ji xwe re. Tamam. Öyleyse niha nexe son. Ev xweya me sonê ya ema niha bigire heta em vê jî çêkin. Î de gomeya şêrîn jî çêkire min şanî we. Zanî heyat çêbû. Lê wa qut jî kim. Hûn ji xwe re bi çi şiklî hûn qut kin hûn zanin ez ê şanî we dim ha min ha halo qut kin û ji xwe re bixine tepsikekî de û bine ser masê heyat çê dibin ha halo tê de bînin çiqa xweş çêbûn hevrîşim min ha halo û ho bixwî nexweş e û do. Destê te sax Heya çêbûn Xwedê. Sehr lecker. Çêkin yanî vê tarîfê. Sehr sehr lecker. Macht die nach. Şîr bistirhin. Hevîr gelek got hevîr xweş bê yanî xweş çê dibin. Hanî bînin me çend çêkirin em ê niha ji xwe re hûn dikarin halo çêkin û ji xwe re bixine bûzdikê de jî halo bixine ji xwe re bixine çar parça û bixine kîska de û got sar bûn hûn bixine bûzdika de jî ji xwe re. Gelekî xweş çêd bin. Temam de heydê mê niha girinî demê kêlîk ku me şîv xwar mê dora xwe di nav zêka û mûta şêrîn çêk. Temam hawa me me her du tişkê û mût vekirin blokê wî wa ji xwe re me sîm kaşanî wa de te çi ser kir. Ich hab mich jetzt noch für eine süße Variante entschieden. Und zwar mit Zimtzucker. Ihr könnt ihr auch mit Früchten belegen, mit allem, worauf ihr Bock habt. Nutella, Erdnussbutter, irgendwas. Ich mache jetzt hier Schafskäse und Zimtzucker drauf. Nika şanî wa de duê qotîkê da. Kîjan qotîk? Hewaya, ha? Hier, ich habe zwei Esslöffel Zucker Ê. und zwei Esslöffel Zimt. Mehr nicht. Tamam darçîn û şekira. Tevlî hev kiriya. Panîr jî danî serî. Û hayin haya dî deynê serî. Glaub mir, diese Kombo, Wê ji süß xwe re und qelênî. salzig. Ew şêrîn vêce çêdibê. Te panîr hindik û te te gir hiştiye hûr kepçekî. Na xwe gilokata ya ya got deynê serî xweşik ser naron hê. Ya te jî super çêbû tu dibînî. Tamam ber piçikî sar bibî. Yek ma yek ha ev ma em hêwê jî çêkin û xilas. Tamam. Min giloka wî ye dî jî vekir. Hûn ê bînin niha çilo bi ser wer dikî. Girê weke çîk weke gulekî. Tamam. Keviya jî ke te tenê li nîvê wê kir hemû. Divabê kevî hemû jî pê bibin. Xamin yanî lo. Hemî tev xamin hemû hiştin. Min niha şekir. Zucker. Ne basa te çi şikir li we. Tamam. Hûn dixwe weke umûd tijî nekin. Ta panîr î de. Ha em ê panîr ser kin û wê jî ew maye. Em ê lev dine hev û xinê de û î de xilas. Tamam me şîva xwe xwar, me yê umûd jî çêkirin. Zanî wî jî çiqa xweş çêbû ne ka meyzênin. Weke min gotî gerek qaymaq me xistibane nav ema wî got nexe nav de. Zanî ka ziyate piçekî tehmêne. Wî me heqeten çişo çê umûd got xebero ne hê jî ne şîrîn e. Tema darçînê heyat çêbûye. Û ev beroşî qola îne gom hewa bişoyî ameyim ava xwe lê werda mey xwedê hêm lûfik jî ez lûf sîfê wan nedine binê va beroşa xîşk li wa dikevin. Hanî dibînin ez ên ha bi rexê go go ne gij bê. Ha di ava lê werdim qaxita paqiş kim dorayê wana jî paqiş kim vê gav çêdibê. Min têr ha xwar ji nanê xwe. Heyata Erê xwe. gelekî xweş çêbû. Macht dir auf jeden Fall nach. Sehr, sehr lecker geworden. Auch den Teig. Sehr einfach auch. Quran vêga me vêga me çêkirin. Belkî zor xuya dike ema hesanî ne hûn jî çêkin karin wa ji xwe re bixine bûzdikê de jî weke min gotî. Û heta careke dî emanetê Xwedê bin, xêra xwe qenalê me like kin, tayl kin, abone bin, desteka xwe di TikTok û Instagram de jî ji me qut nekin û heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin. Bay bay. Vê tarîfê çêkin.